Ser çava hatin weke Mîdya Rodaw îşev em li vir in ji ber ku em damezrandina yekemîn partî di welatê me yê Rojavayê Kurdistanê de Kurdistana Sûrî weke ez hunermend ez dixwazim partiyê me hêzê me hemî bibin yek. Ev girtin ku Rojava çêdibe yan jî koçberiya Rojava çêdibe em naxwazin, em dijî wê ne, em jî dixwazin hêzek yekemîn çêbê ji bo hemî Kurda ne ji bo hêzekî û hêzekî ne. Em dixwazin hêz hemî li Kurdistana me şoreşê bikin. Ji ber ya demekî ez çûm Kurdistana Rojavayê Kurdistanê gelekî xweş bû bi rastî. Ez bi Kurdistana Iraqê re derbas bûm pêşmerge. Ji pêşmerge çûm hêzê hêzê şervanê Kurdistanê ew jî wê dê bû. Bû hestek xweş bû ku welatekê me azad çêbê û welatekê me yek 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 çêbê. Kurdistana yek çêbê. Em bi hêvî ne ku rojek were em hemî vegerin welatê xwe welatek azad bê. Gelek spas ya. Her tüptüne hizru biri Te çi divêtin ez bêjim bilayê. Ez jî gelek keyfxweş im ku ez amade me weke hunermend bi yekemîn damezrandina Partiya Kurdistanê yan jî Kurdî li welatê me Kurdistana Sûriye. Weke hemî kesê siyasetmedar ez bi xêrhatina we hemiya dikim. Weke hemî kesê ku hazir welatparêz dîsa spasiya we hemiya dikim. Ser çava hatin gelek spas. Hadi hemşire. Sing xwîna şehîda em hemî hatin hat Rêka rast me li ber da em hemî hatin hat Sing xwîna şehîda em hemî hatin hat Rêka rast me li ber da em hemî pêşmerge ne. Gelek spas, gelek spas.